Qazî li vê dêkê bû. Bi xilmeta we rastiyayîn em sê çar bira bûn û. Beriya 34 salan vêre mala Mam Silêmanî bû. Pêşmerge hatin dane gundî, ez çi hal ma deve tane def me gelek. Berdewam bi radyoya xwe guhdariya nûçeyan dikir. Piştî ku li sala 1987ê guh li nûçeyê koça dawiya Îdrîs Barzanî dibît, li vêre behya wî dadnêt. Quran dane ser, em bi amûdê vekir. Ev e bûye. Ev çû me ser, vêra heve aseyekê semae û li vir min misecil dana Quran dane ser. Sê roj û sê şevan behî berdewam bûye. Dengê Quranê jî li dol û nihalên gundî deng vedaye. Me êzge vekir. Me hindî behsê Edîsê got Edîs Barzanî wefat bû. Emrê Xwedê kir. Ama ew bû bije şînka me got hal û madem got hecmeta Allah Edîsê emrê Xwedê kir. Şînka em rabûn bake jinkên me me hema keregirî bû. Em rabûn derketî me gotî êk ji mala Silêmanî wayê mirî çimkî ji Semael wêrê bû. Beşek ji rûniştvanên gundê Gerberaskê ku wî demî 70 mal bûne, di sengerên pêşmergatiyê de bûne û beşek jî mijîlê karê rojaneyê gundî bûne. Silêmanî wextê ew tazî dan gotebe ma taz ca me heya li mala me. Hemiyan digel Mam Silêmanî pişikdarî di behiyê de kiriye û 15 rojan matemînî li gundî ragihandiye. Me got dengê Semaê bû em çûn me gotiye xêr e Silê te Semaê helawîstî gotî Edrîs Barzanî emrê Xwedê kirî û hema dê behiyê li gundî danîn. Me jî gotî bila hema dirist e. Wala Semaê xwe amûdê vekir û li dû dengê Semaê em çûn em riştin xarê li mala wan û tazî li mala wan bû. Heçku yanî mamekî wî mirî, birayekî wî mirî. Me hingî Edrîs dît wextê em çûn hec emra. Wextê em çûyne wêrê gel me nedîtbû. Me gote ê ku du kîşke me Edrîs dîtba got aha wê het seyara heda. Tu zanî seyarekê de bi şertî aha wisa ji pêr ve bû û destê to havêt bonê me ji pêr ve dît me got bo çi narîn te xar got narîn te xar. Wextê piştî toziyê redilfiil bû wan çê bû me zanî. Gundê Gerberaskê ku wî demî derwazeyê şoreşê bû li devera Amêdiyê. Ji mama min vêrê bû birîndar bû. Bi tenê 2 kîlometr di navbera gundî û binkeyên serbaziyên rejêma berê ya Be'es hebûn. Piştî danana taziyê berdewam ji layê wan ve dihate bordumankirin. Evan Rebîa piştî hingî dijatiya me kir. Gelek. Û top havitin topek hal vêrê de jirmamekan birîndar kir. Dewarek be derê xwe nîkuşt. Û ekîd jî dijatiya me ji ber hindê bû ji ber taziyê bû. Ev gunde ser bi bajarokê Mangêşkê ye. Gund ji 100 malan pêk dihêt û hejmara rûniştvanên wê nêzîkî 800 kesan e. Beşa here zora wan gund hêla ye. Li sala 1991ê keftiye ber Enfalê û li sala 1993 cardin hatiye avakirin û pênc şehîd jî dane. Nayif Ramazan Rûdaw Gundê Gerberaskê li devera Amêdiyê.